Xweş temaşevanên hêja bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em bi we re ne. Îro em ê we li gundê Başbûkê yê girêdayî Farqîna Amedê bigerînin. Aniha bernameya me dest pê dike. Alo merhaba ji te re. Merheba ser çava û xêr hatin ser çava re hatin. Ser çav te neyşê gelek spas navê te bi xêr. Navê min Musa Cihangîr sû îsmê min Musa Cihangîr û Xalê Musa em dixwazin pêşî te nas bikin paşê em ê hinekî di derbarê gundê we de hinek pirsa bikin ji we tu kî çi kesî bi çi re mijûlî hinekî veya bi me re parve bike. Ez ez berê li şehir bûm temîrcîtî dikir û îşê temîrcîtî olayî çêbû filan bêvan ji wî ez hatim gund ji gund ez hatim guha çiftçîtiyê kir heywancîlixê kir ez ana ji wî oraşmîş dibim îş û gucê me ew e. Û wela ewsa jiyana me wisa derbas dibe û dewam e û îşê dinyayê ewla ew e bi vî şeklî ye. Niha em dixwazin hinekî li gundê we nas bikin ji ber ku em nû hatine, me nû dîtiye. Îca hinekî derbarê gundê xwe de hinek agahî me re parve bike. Gundekî çawa ye, çend mal lê ne, nifûsa wê çi qas e, taybetmendiyek wê heye, hebe çi ye, wana hinekî me re parve bike. Gundê me însanê wî tev jî feqîr in yanê gundekî feqîr yanê bêzirar e û baş e û 28 mal malê gund 28 mal e ji xwe ji berê de 28 a derbas nabe. Na naçe 30 28 27 başka naçe 30 û miletkî feqîr e hema dikin nakin vî gundî pêş de naçe yanê. Çima gelo sedem sedem çi ye? Bi Xwedê ez nizanim madî dûrmiya wî ji pêş de naçe. Hema ê tu ji gund derê îşî baş dibe, ê tu li gund bi halî le li ciyê xwe de sekinandiye. Ne adimkî gêrî û ne îlerî. Ewsa di ciyê xwe de sabît sekinandiye. Ema tu ji gund dertê nisîbî fire dibe, îşî baş dibe û qediya çû û di gund de jî ewsa yoxsuzî ye û perîşanî ye û ewsa ye. Tu îdare yanê baş e baş îdare naben yanê ha. Û vê yoxsuziyê derketiye, vê tinebûnê derketiye, vî ewî derketiye milet daha biye yanê nanê zikê sebiyê xwe bi zorê têr nake. Yanê ji vê pahalbûnê, ji vê yoxsuziyê, ji vê tinebûnê milet îndî îlallah dike. Yanê viya heta ku derê here, ew ya çawa be? Sona vî îşî çawa be? Tenekekî rûn 270 milyon pere, 280 milyon pere. Ew ê çawa bike? Deh nüfusê te be, arkadaş deh nüfusê te be, senelik en az 20 milyar masrafa wî ye, 20 milyar masrafa vî deh nüfus ye. Û ne ne erdkî wisa tune, her yekê 20 dolim erd e, 30 dolim erd e, 70 dolim erd e, başka tune. Ne işçi ye, ne çalışma ye, ne işkiyet bikin. Heywancîlik jî ya sê heb çêlek in û bîstî heb pez in. Ew jî îdara malê û nanê mastê wî û yiyecekê wî ew e dertê. Yanê nemir yanê nemir ne zengîn dibe ne pir feqîr dibe. Nanê îdara malê û ew e başka tişkî tune yanê zor dûrim e. Yanê vê îşî çaresera vî îşî ti gava nebe awa bive vê vî îşî berbat e. Vê tinebûnê wa dewam bike milet îsyan bibe mecderê vê tinebûnê. Ya tişkî nayê sandin. Diçî mazot nayê îlac nayê sandin. Tarım ilacı nayê sandin. Çêleka mêrke diçî wê çêlekê ji xwe te heqê îlacê de beytar û tê malê heqê mas jî tune bixwe wî masî de firoje mas tune tu bixwe îca. Ê ya yê çêlek bimire ya îlac nayê. En iyisi dibê erem ra çêlek filte bira kardeşim mas nexwin. Ê ka ew çi satila mas 20 kilo penêr ew ê çi îdara mêrkê gundî bibe. Erdkî wisa tune. Evî gundî çiqa hebe her yekê 100 dolim, 70 dolim, 20 dolim, 30 dolim. Ê wela ev mesela me a awa biyen perîşan bûne wisa sekinîne. Gelek derbasî bê hêvîdarim ku mesela we çareser bibe û spas ji bo agahiyê ku te me re parve kirin. Merheba ji te re. Ser çava, ser rastî. Ser çav neyşe navê te bi xêr? Navê Menîce. Hatka Menîce. Tu çawayî baş î? Baş e, Xwedê ser razî be, Xwedê îmanê bide te. Min çawa baş e? Em jî baş in gelek spas bi nasîna we em baştir jî bûn. Em dixwazin hinekî behsa xwe bikê, xwe bide nasîn bi me re, tu kî yî, çi kes î, çi dikê? Walla eslê me Ermenî ne, kalên Bafla bûye. Bira, serçava. Serçane şê misilman bûye, em jî têşkê hemdê Xwedê şikir em. Kengî, çend sal berê misilman bû? Walla zû daye vay çend sal kalên. Bavê te yan kalikê te? Kalên Bafla bûye, bavê min kurê wî bûye îndî em jî em jî wan in îndî. Ê çima vegeriya yanî bi darê zorê yan bi kêfa xwe çima? Na walla kêfa xwe vegeriya yanî tiştê me dibêjin dibê kêfa xwe yanî hes kiriye misilman bibe. Em jî hes dikin te me misilman be xwe baş e. Me ji ummeta Mihemed be ne sa. Nizanim ku tu wisa kêfa te tê wisa ye. Walla em ji ummeta Mihemed hes dikin yanî ka em dixwazin misilman bike. Misilmanetî da xweş e ne sa. Ê te qet mesele te dî kalê te wan û ji bavê te wêdetir ê ermenî bûn te qet mesele ser ola ermenîtiyê wisa ewkek te meraqek te çêbû qet te pirsî olek çawa bû yan jî baweriyek çawa bû Yan jî kesê we yê ermenî niha teqez hene ehlê we. Qet hûn wan re hevdîtinek we çêbûye, nasînek we yan na? Me nedîtiye. Di wê çaxê heyna bavê me na sax bû ne apê min mektûbê şiyandibûn û me me ji mektûbê wan got fehm neke em jî sebî bûne em biçûk bûne û Şopa hevdu wenda kirine. Ê wenda kirine. Ê jiyan ka gotin binê xetê engê gul Sûriyê ye ana hene em nizanin li ku ne em jî Em. Qet hûn naxwazin hevdu bibînin, hevdu nas bikin? Em dixwazin ka kî me hêja vê çaxê ji hev fehm nekin em. Ê navê gundê xwe bêje, di kîjan demê de bû, belkî li me temaşe bikin û we bibînin. Wala di her hal de ewil li çiya bûne, îndî kalê me hatine, îndî li vira rûniştine. Îndî bisilman bûne hatine vira, vira ji xwe cihê wan bûye. Beriya ku dîn biguherîn yanî misilman bibin ne li vê derê bûn? Welleh nizanim ez jî pir wî nizanim êndî li vira bûbe li çiya bûbe ez wî nizanim êndî misilman bûye êndî ez wî pir nizanim em biçûk bûne em tune bûne kalê min were wextê te wisa bûye em her de pir biçûk bûne em ê sê çar salî bûne her hal de me hema wisa weke tu me li xewn bivîne wisa dîtiye yanî pir kalê min nayê ka min e. Hêvîdar im ku hinek nasê we ehlê we derkevin we bibînin û derkevin bêjin wele ew kes em in û hûn hevdu nas bikin dîsa têkiliyek we çêbibe. Wela em dixwazin em ça çima ew kê me li ku be mer dixwaze damara me li ku be mer dixwaze me li bibîne. Wela em jî hez dikin ku em ça bikin. Baş e wekî dî mesela tu jiyana xwe çawa derbas dikê rojane tu bi çi re mijûl dibê? Wala heywan e te ya tûtike ya çûçike ya heywan e a ew e ka royê me ew in ka me bi çi meşxûl bin ka tişkî me yê ek tune yanê ya. Tiştekî cuda tu dibe tune ye. No. Zarok marok hene li derdora te yan tu tenê yî? Wala di heb qêzik in û lawikê min ne zewcandî ne ewî. Neyse hêjarê nizanim hindî. Gelek spas mala te ava em spas dikin. Serçava serçavê min a te Xwedê bêne. Merheba ji te re. Merheba serçava re bi xêr in bi xêr hatin. Nav xêrê de bî spas. Navê te çi ye? Navê min Mewlûd. Mewlûd tu çend sal î? Û ez 21 salî me û ez ji gundê Başbûkê me û jiyana min a dewî ana di vir de derbas dibe wekî dinê karekî hebe mesela min derva bi din. Mesela tu çi kar dikê? Tu bi çi re mijûlî rojê xwe çawa derbas dikê? Wextê avînê mesela tê em derbasî mesela batiyê dibin bi trîslixê wana re em şixula xwe dine kinê wekî dinê zivistanê. Tu çi kar dikê mesela li wan dera? Ez li wê derê mesela barmentiyê dikim garsontiyê yanî hebe mesela tu hebe em li wê derê dikim. Wana îşê wisa cuda em li wê derê mesela dine kirinê. Wekî dinê şixula me ev e. Hûn çend meha dimînin li wî karî de? Em mesela em li wê derê di mehê biharê de diçin. Wekî dinê mesela heta payîzê em mehê xwe li wê derbas dikin. Wekî dinê mesela mehê me li wê derê diqedin em li wê derê lê dixin dîsa têne malê û îşê malê û karê malê wextê. Îca li vê de piştî tu vedigerê gund, li gund çi kar li benda te ye? Li vê derê jî wala karê me yê vê derê jî kêfa me ji çira tê em vîra ewle dibi mesela kevok. Lûksek te wisa heye mesela tu kar di di ewk dike di hilbijêrê ev ev kar kêfa min jê re nayê ka bila bimîne ez nekim kêfa min ji vî karî re tê ez vî bikim wisa şansek te wisa heye? Wala şansê min e wisa mesela tebe zordariya xwe hinkî didim pêşbûnî mesela te. Zordarî ne tiştekî baş e. Ji ne jî jî mesela zêde kêfa min ji ber tu jê re nayê mesela ez wî pişpenî xwe dikim wekî din mesela kêfa min jê re be jî wî di navê de dibim ez dibim de tiştê nave dibire ew jî di navê de derbas bibe. Mesela karê ku herî zêde kêfa te jê re tê li gund çi ne? Mesela karê min ê zêde mesela civatekî tu mesela meriv lê bi tov kine mesela meriv lê ji xwe bi şixulandinekî bi hev re mesela bike kêfa min ji wî karî te wekî dinê mesela Heywanekî te ez lê birim mesela kevokê min bin, tûtikê min, tiştê min mesela yanî wesayîre tiştêkî mesela te ez ê pê dilê rehetî bikişînim mesela bûye ewkî re ewle dibim û wekî din mesela kêfa min karê te mesela. Karê ku tu jê hez nakê îca çi ne? Karê te jê hez nakim mesela tiştekî te ez ê pê ewle bim wekî dinê mesela tiştekî din ê ji lê derxe mesela ez bi vî hawî ji te re bipeyivim. Mesela wextê are ewkê erezî tê mesela cotkirina wî mesela ji min re dibêjin cotkirina wî dest pê ke ka were alîkarî be wextê tu ji min re wisa tê kirinê ez wî pişpenê xwe dikim ez dibêjim zêde kêfa min. Kêfa te ji cotkariyê re nayê? Zêde kêfa min jê re nayê ji ber te tiştekî Giran e, ez naxwazim zêde pê ewle bibim û wekî din ava kirî. Ê niha te dît te got em diçin di biharê de diçin heya payîzê em li bajarên mezin em di karûbarê turistiyê de em dixebitin. Lê îsal te dî rewşa nexweşiyê heye, îsal hûn ê biçin yan rewş çi ye hinekî tu dikarî behsa wê jî bikî? Wele ez bi vê awê ji te re behsa bikim. Ji ber tu vê nexweşînê bi pêş ketiye milet ji ber tu bi vê nexweşînê zêdeyî mirenî derketiye ji ber tu turîst nayênê ji wî de sixintiya herî mezin jî ev e û ji ber tu çareser nakin vê sixintiyê û ji ber tu vê êşê çareser nakin wekî dinê milet bi hev de maye. Mesela tiştekî te wê bikendî tiştekî tune. Û ji berî me got rêkekî te wê çareser bibe bi vê rêyê jî ew jiyanê qut birîne. Em dixwazin miletê me bi kêf û bi şahî, bi ceng, bi tiştê xweş, bi şitê nûda, bi şitê cuda xwe bide nîşandinê. Em bi vê kêfê, bi vê ewkî dixwazin em. Spas dikim maliya va here bê. Ez jî spas dikim, ez jî kêfxweş bûm bi we, ez jî gelek kêfxweş bûm dîsa bi ewkê ve te. Merheba ji te re. Merheba ser sera ser çava bi xêr hatin bi ser çava re hatin. Ser çavê te nav gulan be gelek spas. Navê te bi xêr xalo. Navê min Elî paşnavê min Cihangîr. Ez dibêm ev gund giş merivê hev in qey? Tev merivê hev in, nêzkayiyê hev in. Yanî xerab di navê de tune ne. Ê baş e, çi xweş. Xal û xorza ap û birazî ne. Yanî guhatina me tev bi hev re bûye û ji wî êdî temamî merivatiyê dewam kiriye heta ku di vir de derketiye. Xal û xorza ap û birazî. Belê. Ê xalo em dixwazin hinekî îca behsa xwe bike, tu çi kesî, bi çi re mijûlî, debara xwe bi çi dike, rewşa gund çi ye, hinekî wisa bi gelemperî em dixwazin sohbet bikin bi te re. Wele sohbeta me em jî dixwazin lê li hinek dûrimê ku tê de em derbas bûne û yaşama me û ku em dîtinê me ku em tê de me zehmet û eziyet û wan ewa diye Em naxwazin gerçek ku em bibêjin lê dîsa jî zemanê ku wexta ku me dî di dîrokê de me bi cotê gaya cot dikir. Em cotkar bûn. Em li serê sibê heta êvarê me diçû me bi ga û gamêşa cot dikir. Îro teknolojiya îro hat, bîlim û îlimê ku pêş da çû, ew hatiye, îca motor derketine, çeşîtê motora berê hebû, hê ji wî îca teknolojî diha zêde bû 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 pêş da çû, îro wan arac û gerecê ku çêbiye, evana hanêkê Ew teknolojiya berê li ku derê, ew feqîriya berê, perîşaniya berê. Îro her ne qeder ew çiqa feqîrî jî hebû, dilê vî xelqî rehet bû. Xelq zemanê ku vî dûrimê. Tewanakî ji muxtar pirsî, misele dîrokê de ku ev vira çawa ava bû, çi ba? Ku di on bêşê de ku di on bêşê de dîsa serhildan çêbûne. Pêşdabîn çêbûn, zanebûn çêbû. Vî xelqî xwe nas kir. Berê çi digo? Dewletê digo kî? Digo vana Ermenî ne, Ermenî wî digo Ermeniya bikujin. Ê nezan, ê bêaqil, ê nefehm. Ku pêşdabûnê nizanbûn ku ege ev ew jî birê me bûn. Ew jî birê me bûn. Ege dînê me mesela ew villa ne bisilman e eşetkî di nava me de ye. Ew jî birayê me ne. Ew jî însan in. Însan tev yek e. Hema irq, dîl, Dîl evana ayrî ne. Evana zimanê ku îro zimanê dayikê ê her kesê ayrî ye. Çima? Xwedê daye. Kesî nedaye. Kesekî nedaye viya. Ew Rebbê li jor daye. Îja ê me çima? Temamî dinyayê bi zimanê dayikê xeber dide çima em nikarin xeber din? Çima ji me re yasax e? Em jî însan in. Em jî dawa însaniyetê dikin. Dawa heqê zimanê xwe dikin. Eger ku viyanekê jî zor e, zulm e ku em dawa tiştekî dinê dikin, ser çav a. Yanê vana em tev zanibin, tev jî zanin, bi Xwedê sebiyê me yê ku radibin jî êdî wê fehmê dikin. Lê xwînxwir, nebaş ku devê wan di xwîna birayê wan de ye, ewana fehm nakin. Mêjî tune, xîret tune, namûs tune. Şerefa xwe, namûsa xwe te firotine bi pera. Îja wela di gundê me de hemdê Xwedê şikir qurûcî tune. Qurûcîtiyê kesînlikle me got tune. Nabe em diçin pir jî rabûn çûn. Çima? Gom nabin qurûcî me ji xwe herin. Ê ku man jî nebûn. Xwedê Teala wê quwet û nisretê da û hevaltiya xwe me tev bi hev re kir yek. Me got em nabin, nabin. Ya em ê tev herin ya jî em ê nebin. Û em nebûn. Wela em nebûne îro jî em diha serfiraz in, diha bi şeref in. Saet xweş xalo gelek spas malî ava û serkeftin bê. Ez spas dikim ji bo we û hatina we, sevketin ji me tevî hebû dinê re her hebin her hebin bi xweşî û Bi hev re. Serçavên min. Xweş selam. Merhaba ji te re. Merheba, ji we re jî merheba. Gelek spas. Ser û çav neşe. Çawan baş in? Wele şikir elhemdulillah spas dikim. Hûn jî baş in? Em jî baş in her hebên. Em bi dîtina we kêfxweş bûn. Navê te bi xêr? Navê me Evdirehman. Xalê Evdirehman tu çawa yî baş î? Gundî me. Ha ser çava. Êna xwe niha tûrik ê gund tu yî. Em derbarê gund de hinek wisa berfireh dixwazin ji te agahiya bistînin. Beriya wê tu xwe bide nasîn. Tu tam tu keyayê gundî lê wekî dî tu bi çi re mijûl î? Keyayê vî gundî me. Navê min Evdirehman e. Pêşnavê min jî Cihangîr e. Û 25 sal e ji 94 vir de ez keyayê vî gundî me. Ez Dem kesekî dîl ber te ranabe. Wela du cara rabûne Xwedê ji wan razî be tercîha xwe kirine. Me kar kiriye. Dê me xelqê me seçima xwe kiriye bi zanebûn û bi însanetî û kî xizmetê bike, kî karibe pêş de here wan qerarê xwe daye me seçmîş kirine. Saet xweş. Îca be gundê me gundekî pir kemn e. 18 000 donim erdê vî gundî ye. Deh mezrê min in. Yek Ezdîn bi kurdî dibêm, bi tirkî jî Ayrancî, yek jî Zorawa ye. Ez keyayê van her du mezra vî gundî me. Û her kes ji xwe re erdê xwe axa tune ne di gundê me de. Her kes ji xwe re serbest yanê erdî wî ye, xebat û libatê xwe dikin, rezê wan e, ji xwe re tê de dixebitin yanê. Rewşa aborî ya şêniyên gund di çi astê de ye gelo? Walla rewşa aboriyê gund di tengasiyê de ye yanî. Çima tu bêjî îro fazle însanên me yê zengîn di gund de tune ne yanî sê çar mal hene ê dinê jî zengîn jî li derva ne yanî. Û gund jî her kes. Ez bibore ez axaftina te birim ji bo ku Zengîn bûn derketin çûn yanî piştî ku derketin zengîn bûn çima mesele tercîh kirin ku derkevin? Berê ew jî ku derketin şû da ê ku ji van olaya derketin çûn xera bûn 93 94 dune 94. Ev gund jî vala bû di wê demê de? Ev vala bû. Çiqasî vala ma? Wala îşê heft heşt mala vala bûn yanî. Di vî warî de 91, 92 üç dönemlerî di wan olaya de ê ku ji gund derketin rabûn çûn yanî. Careke dî venegeriyan yê ku çûne wisa? Erdê xwe ê ku hebe tên dajo bo ê ku ew bin jî carka din ê natine yanî. Xalo te dît te got gundekî gelekî kevn e û ji me re gotin ku ev gund gundê Ermenî ya, berê Ermenî jî li vê derê bûn. Hinekî di derbarê wê mijarê de te çi bi me re parve bikî? Derbarê wê mijarê de em bêjin vî gundî di wextê Ermeniya de di 1915 de Ermeniya ku lê xistine evra gundê Reis Hemo bûye, evra û Bayik, Ezdîn jî û vala bûne. Piştî ku xelqê me em bi xwe jî ji Cumarê hatine, ji Cumarê em hatine Heldayê, Gurentepe jê re dibe Uzunova. Em ji Uzunovayê hatine, navê wî yê kurdî Cumar e. Li wê der olayekî bûye em hatine Heldayê. Li Heldayê jî olayekî çêbûye, em ji wê derê Gurentepe bi tirkî dibêjin. Em ji wê der jî hatine Virahanê. Kalikê me. Ev gund we ava kiriye, beriya we yan hebû? Hebûye. Gund hebûye, em jî hatine li vira, îndî em ji vira neçûne. Li vî barî de em biya zanim yani. Ê baş e gelek spas mala te ava here bê. Spas dikim, bi hatina we jî bi dîtina we jî gelek em kêfxweş bûn, ji xebat û libatê we re jî Em spas dikin. Gelek spas malî ava. Xaltî merheba ji te re. Navê te bi xêr? Hecî Gulîstan. Hecî Gulîstan, xalika Gulîstan. Xaltiya Gulîstan. Erê. Kurmancî. Kurmancî wî, kurt û kurmancî. Diya min. Îca rewşa te çawa ye? Tu çi dikê, çi nakê? Quran ava hê ji Farqînê te ez Diyarbekir du sat min Farqînê û vê sê jî ava sat min vira. Xêr e tu digerê wilo? Ez nexweş im wilo. Aa derbasî bê. Wî çima? Ya darê çi ye? Kopar. Erê wela. Ew ê rojeke ji me hemûyan re lazim bibe. Ca nexweşiya te çi ye ser çavê te nêşe? Herdê çokê min hatine sandin. Wa pênc me hel erdê me. Bira. Vallahi. Xwedê silametî bike. Xwedê birayê te ser çavê min re hûn hatin. Hûn her du nik jî her sê nik jî hûn ser çava re hatin. Hûn kurmancê hûn ser çavê min ser serê min. Ez jî Ser çavê te nav gula. Hevalay min hene. Evê min ê derva hene. Pir in. Em tev yek in. Pir şeve ye. Çawa? Em em ê derva ne. Ey baş. Hêvîdar im ku rojekê tu wan bi saxî û bi xweşî bibînî. Xwezil bi îmanê Xwedê bi devê te bibîze înşallah. Înşallah înşallah. Cihad em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike ji me re te em te emrê xwe çawa derbas kir te çi xiste tûrikê xwe ka devê tûrikê xwe veke ji me re. Tûrikê min ka hişê min heye. Çima tu neye? Wayê tu baş î wele. Çi baş ye çi hal e. Mesela hal derdora te kes heye ji malbatê yan tu tenê? Ez û sê çar heb zarokê xwe li ma Diyarbekir in û em ev ya jî dihevin ew pîreka xwe li viran e. Tu bêhtir li vir dimînî yan li bajêr? No, ez hê hatime ez nê çevê din ez hatime. Tu mêvandarî hatiye vir naxwe? Hatim ser ziyaretê ziyaretê ez hatim vira hanê ku. Û dewa Xwedê nisîbê me anî vira hanê ku em hatin vira em jî wiha jî bûn jî mêvanê min ser çav û ser serê min. Ser çavê te neyêşe gelek sipas. Emrê we dirêj ke. Xwedê îşê we li hev bîne. Evê me we tev. Amîn amîn. Ê de wele ev e wekî nika em ê çi bikin. Gelek sipas mala te ava. Xwedê ji we razî be. Xaltî niha mesela tu li bajêr dimêne ya ev der ne xweştir e ji bo te mesela derdora gundê we wisa vekiriye giş şînkayiye. Dimînim min li vir dimam îcar te ez ava nexweş im ez çim malê. Ji bo wê ji bo tedawiya xwe tu çiye bajêr? Ez çim diya wê de ji wê jî îcar ana bû serê havîn ez tê me viranê ku heta debir me vira xwe min tînin em diçin. Ê baş e saeta te xweş û bi mênê xweşiyê de bi xatirê te. Ser çavê min re hatin min her du her sê nik jî. Înşallah kunancê me tim tim baş bin. Merhaba ji te re. Merhaba ser çavan. Ser çavneyê ji navê te çi ye? Navê Miheme. Kekê Miheme. Tu çend salî? Ez 21. 21. Dixwaze hinekî behsa xwe bike, xwe bide nasîn me tu çi dikê, bi çi re mijûlî? Em xwendevan bûn, me mektebê qedand, ana Musa sekinîne îş û karê gund dikin. Te çi xwend? Wala em lîse qedand. Lîse. Anha tu çi tiştekî nakê, tu li gund î? Tiştekî nakim, li gund im, karê gund dikim. Mesela çi kar heye anha di vê demê de hûn bi çi karî re mijûl in li gund? Wextê baxçe rez e, kolana rez e, baxçe danîne. Ev e baş hatine. Piştî wî jî em diçin xebatê, Stenbolê wan dixebitin. Çi xebatê dikê? Tekstîlê de dixebitin. Ev çend sal e tu diçê Stenbolê karê tekstîlê dikê? Bêje du sal em diçin. Ê çawa ye? Zehmet e? Xweş e? Zehmet e. Ka îşê ku bê zehmet hebe heye ka? Ya bêguman yîne her her karekî li gor xwe zehmetiyek wê heye. Lê te dî ji vê derê çûyîna bajarekî wek Stenbolê gelek mezin û ew sektora tekstîlê jî te dî nizanim anha rewşa wê nizanim çi ye de ez dibêm gelekî zehmet e. Zehmet e çawa zehmet e pir zehmet e bajarkî mezin e jî. Weke welatê meriv nabe lê ka ku bela ku kar tune li welat meriv çi xurbetiyê dixebite ka meriv çawa bike. Îca wexta hûn diçin hûn li ku derê dimênin malbat heye li wê derê yan hûn ji xwe re cî kirê dikin peyda dikin? Me kirê dikir û vê paşê me malê bire dimane ne em malkî me li gund e malkî jî li Stenbolê û ana jî em hatine gund. Anha mal giştî hatiye vir yan? Na, dimane malkî jî li wê derê. Ê hûn ê kengî biçin îca? Walla belkî piştî îdê em herin dîsa. Anha kar di çi rewşê de te dî ji ber vê nexweşiyê gelek wisa sektor sekinîn, kar sekinî? Ka ne pere ye nav miletê de, ne tişkî ye, piyasa tev sekinî ye. Yanî pirî tiştî bihabûn çêbûne, pir yek bûne, kes nikare ne tişkî bistîne ne bifiroşe yanî. Berê berê carna ewik dikin wisa pir karker didan xebitandin û perê wan jî nedidane wan. Anha rewşek wisa heye yan na? Ana hemdê Xwedê şikir tune wisa. Lê li normal ba gunloqçî minloqçiya meriv xebite wisa çê dibe çawa? Ê tu mesela tu tekstîlê tu çi karî dikê? Wala tekstîl me şûştina cila dikir. Şûştina cila. Ew û boyaxe bû me boyaxê dikir basxî bû. Giş kîmyasal e niha karek pir zehmet e ne? Wala çawa zehmet? Nexweşî gelek jê çê dibe. Kîmyasal e tev nexweşî ne. De kam ji kêfa te de naxebtin ku bela Bêguman helbet wisa de. Em jî li wê derê ne kam çap bikin. Ê baş e spas dikim qewet be ji te re malî ava. Spas dikim ser sera ser şevara te. Merhaba ji te re. Ve ser şefam ser şefara atma. Çavne şe baş spas tu çaway? Baş bila xêr xweşiya be. Spas. Spas malya va navê te bixêr? Bawer. Bawer. Tu ji ku de tê tu bi ku de diçê? Walla ji malê da tên dema ber dewara ye. Merim wan bişêrîne. Belê. Ên hab serê xwe li çolê ne yan? Walla şivan li ber wan e. Me jî me got merim wan weynin. Wisa li çolê tiştekî tune bi rastî. Wisa. Baş e em jî hatine îro li gundê we digerin. Gund dixwazin ser û çav ne jî dixwazin gundê we nas bikin, şêniyê gund nas bikin. Îca te ji bo xwe di derbarê xwe de çi ji me re bêje gelo? Bawer çi kes e, çi dike, bi çi re mijûl e? Wele bawer wî jî ez awa bêjim em jî hên nû xwendevantî me qedand. Ziraet mühendisî li Wanê me jî me xwende. A bê hawa bi sakrî. Ana em jî atama matama bi rastî ew ka wî tune em jî sekinandî ne tiştekî mijin wisa. Niha tu fêda karê te yanî beşa te beşa ku te xwendiye ji derdora te re ji gundê te re yan jî ji kar û barê gund re heye yan na? Na na heye çawa tu bikî nekî erdê ku li vê derê ne nexweşî mexweşî nekî ku çêv be ez ji te re bêjim Darê me bûdema mûdema wan ew ka rez bî away em ew dikin. Heye ew kar. Ê baş e Bawer gelek spas em zêde te negirin bila dewar jî bi çolê bela nebin. Qewet be ji te re spas. Ser şeva re hatin. Temaşevanên hêja gera me ye li gundê Başbûkê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku bernameyeke li gor dilê we çêbûbê heya bernameyekî din bimîn. Di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.